Bi hezaran kesên sivîl ji şeran revîne yê ku Hêzên Sûriya Demokrat bi alîkariya Amerîka û hevpeymanan dikin ser bingehên dawiyê yên DAIŞ'ê li Rojhilatê Sûriyê, ji wan e ev jinebiya genc di nava DAIŞ'ê de bû. I came here without knowledge. Bê pêzanîn hatime vê derê. Pêzanîn di Îslamê de gelek girîng in. Ez ne poşman im. Ji ber ku ev e dibe sedem ku bihêz bim û bibim dayikek gelek bihêz. Çavdêr dibêjin heta niha zêdetirî 20,000 sivîlan ji herêma şer revîne, ji gundên nêzîk sinûrê Iraqê û bi şêweyê grûpên biçûk roja yekşembê dihatin dîtin dema ji Baxoz derdiketin. Koçbereke mezin çêdibe. Binêre, xelk çawan cihên xwe dihêlin. Me jî hêrişa xwe siz kiriye û naxwazin sivîl jiyan bibînin. Yên digehin di xala ewlekariyê de derbas dibin, da ku endamên DAIŞ'ê û xelkê sivîl jê bihên cuda kirin. Sivîl paşê ji bo kempên ji dervey herêma şer têne veguhastin. Zelamekî bi gumana ku cîhadiyekî DAIŞ'ê ye û ji Îrlendayê hatiye girtin. Em di wê hizrê de bûn ku çendî grûpa mezin bît û jin û zarok digel de bin, dê metirsî kêmtir bît, ji ber ku ew dê bînin ku xelkekî zor e û bi taybetî zarok. Û zarok jî diken girî, dibît ku me neêşînin. Piraniya kesên ji wê herêmê direvin yên biyanî ne. Gelek pêkhateyên mirovan li vêrê hene. Gelek Ereb bi hejmarek zêdeyên biyanî hene. Xanê têra wan nakin. Ew li jêr xêvet û li ser cade û di xendekan de ne. Kurdên ku Fermandariya Hêzên Sûriya Demokrat dike li vir, dibêje DAIŞ zêde sivîlan weke mertal bi kar tînin da pêşveçûna me asteng bikin. Çekdarên Dewleta Îslamê li gundên Baxoz berevaniyek bihêz ji xwe dikin ku bingehên wan yên herî dawiyê ne li Rojhilata Sûriyê. Niha em li dewrûberên Baxozê ne. Bi hêvî ne di vê demê de em bişên wê ji çekdarên DAIŞ rizgar kin. Me hêviyek xurt û moralek bilind heye. Em naxwazin vegerin mal heta ku wê bi temamî ji çekdarên DAIŞ'ê rizgar kin. Dewleta Îslamê DAIŞ'ê demekî herêmên berfireh li Iraq û Sûriyê kontrol dikirin. Lê bi hevkariya hêzên navnetewî xîlafeta wan ragihandibû di çend salên borî de hat ji nav birin. Heta niha grûpên wê yên radîkal kontrola hind cihên berteng dikin li her du welatan û dikarin ziyanên mezin bigehînin hêzên hêrişî wan dikin.